Ana ne yapayım çi derê işter bê. Ştê gongo yan işter bê. Belediye jî ka kes tine lê jirinê min lê çar. Yılmaz hemen ey müminler bugün günlerden matem ey müminler bugün günlerden matem. Bugün bulutlar boşaldı erkenden Laleler, sümbüller geçerdi birden. Hüseyinler hasretle koştular. Avcı yok merhaba yoksa. Hadi hadi. Ha. Ve para bak. İcari. Vallahi sakın. O hizmet ediyor, hizmette çalışma hoşuma. Fakat adına muhtara muhtara. Bismillahirrahmanirrahim. Adı zamanı go 1984 em ketne seçimi bir zamanı yaşım min 38 sal. 38 sali. Hep genç. Bir çağı mahala min Hürriyet Mahallesi bu navê Çamlıca Güneyken Seyitler. Tev ser vê mahalê bûn. Yani ser hürriyetê bûn. İşte wî zamanı seçima wî zamanı ya vêga jî newek hebû û çalışma vêga hinga jî newek hebû. Yani wî zamanı yardımlaşma hemen tamam sosyal desteği muhtar bû. Sosyal weka vêga tune bû yardıma mahala muhtar da. Yani yardım valiliği kaymakam peşi, pey kaymakam re bu valilik havana yardım danama. Digovun dağıtmış gün. Mesela me tezbit bikira çend mal buna fakire mahalle me bigeryana me yardım dava. Hatta carek yardıma gomgarat ego kaymakamlık mera hatibû. Em çûne ba qaymeqam, gote qaymeqam got, qaymeqam bê got wellahî ji vî muxtarî saxlemtir însanê feqîr li kes nenivîsiye. Got em teva geriyane got ê feqîr zehf feqîr muhtac nivîsîne vî vî muxtarî nivîsîne. Qaymeqam got madem kî wilo ye on feqîr diha vêrona. Onem kafa toqsib diya. Dah navê dî dane min. Dîsa min re hat me çû dane feqîrê dî ma yanî ke feqîr meqîr em digeriyan, muhtac em digeriyan, me dixiste ereba mal malê wan digeriyan me didane wana kê me yardim dida wan. Mesele ihtiyacî soqax, cade çi bûne em ketine pêşa belediyê. Heta Çamlîca em helesî soqaqê vêga ê ku min vekirine hê weke xwe tev eyn wê pîlanê çêbûne. Hingê belediye başxanê re min got Etawla Hemêdî bû. Dozerek da min, ez ketime pêşayê hema li gora qefayê xwe ba mobîlê ew soqaq te min vekire. Heta ku wilo min çê dikirim şeklekî wilo xweşik min wan re soqaqên te vekire gihê ew soqaq wilo dewam dikirin. Piştî Çamlîca ji me qetiya, pey Çamlîca de Guney Kent qetiya, pey re Seyitler qetiya, vana te me qetiya. Tevî Guney Kent ji Çamlîca qetiya, Seyitler jî dîsa ji min qetiya. Ev her sê mehele ji min qetiya. Jinge de em dewam dikin. Berê bê muxtar tiştekî îşlem nedibû. Kaxit tiştekî îşlema bê muxtar nedibû. Yanî ez hingenê yazîxana min çarçiyê bû. Şeveqê heta êvarî milet dikete serayê ji bo feqîra. Ê go îkametge ê go feqîr kaxetê. Ê go çê dikirin wî çaxî hem feqîr kaxetî hem îkametgeh. Her du çê dikirin. Şeveqê heta êvarî du destî kaxet min dikirîn û berî perê xwe dikirîn. Min daniya ser masa xwe heta êvarî min xelas dikirin 200 kaxet. Sed feqîr, sed îkametgah. Tebî mihelle jî mezin bû şeveqê heta êvarî me ezî dikir. Ê wî çaxê wilo bû. Bilgisayar jî hinga tune bû ku em bilgisayarê çêkin. Sadece hinga lê bi qelemê me çê dikirin. Îca ê ku feqîra wî şikilî û ê jî wê ê kîmlika jî tev eydê muxtara bû. Yanî çî şilema çêbûne heta ê vêrgiyê û ê tişta û şû bû temam jî eydê muxtara bû. Wellahî gelek însanê ku me dişande Kercosê dehê me heqê riyan ji kîsî xwe dida. Feqîr bû milet yanî. Vêga newke vêga vêga dîsa milet baş bûye hebkî xwe toparlamîş kiriye. Hin ganî milet zaf feqîr bû. Hingî îmkan zor bû û meaşê muxtar re ne. Ya meaş tune bû edê bûne muxtar milyonek didane me. Milyonekê bûne muxtar. Yanî got weke vêga wî vê donamê îro ew meaşên dikî bida muxtar e ti kesî edaya xwe danedanî. Heqeten nebûne muxtar. Yanî em ne ji bo ev ne ji bo pere bûne muxtar. Yanî wedê ku me ji bo pere bûna muxtar, em nedibûne muxtar. Ya piştî ku kete stûyê me û bê mena li me rûnişt, me hew îşek kir, me hew emelek kir. Yanî esasen îşê ku muxtariyê, muxtariyê yanî xwe çoktirmîş kir esasen. Berê îşê min xweş bû, zaf xweş bû. Yanî batê re ma de kirêj ocaxa min hebû, rojê heftê du qemî kirêj min soq dikir, min difirotin. Ez hatim muxtariyê ve xwe oraşmîş kir, tebîetekî min ro hebû. Ji bo ku milet li min negere, însanoxlî li min negeriyaye. Negotiye ka muxtar îro li kur e. Ez ji yazîxaneya xwe nelebitîm. Min îş jî hew kir, ez mame wilo girêdayî. Heta vêga ez pê ve mam. Ê vêga jî ew tiştek me dibe. Em man li ber muxtariyê. Meaşê pêşî berê milyonek pêşî dane me. Wilo milyonekê bû û pê re zêde bû ca ava apay ca yewaş yewaş zêde bû zêde bû heta îro vayê çûye du milyar e. Îro bûye eskerî û cez. Yanî meaş Em ne ji bo meaş muxtariyê dikin. Xwedê wedê got ji bo meaş ez muxtariyê bikim ez hîç muxtariyê nakim. Çimkî li me rûniştiye û em ketiye stûyê me weke tiştekî em hema dev jê hew dev jê berdidin. Siyaset wilo pîs e yanî wedê mir têkeve siyasetê biçûk mezin. Mesele muxtarlik aniya biçûk e gereva biçûk e. Yalan ez wedê got kete stûyê meriv meriv rûdinê meriv hew dikare dev jê berda. Îca em milet re jî xizmetê dikin. Yanî mihela min wedê ku bira heşte muxtariyê ev cade tenê şosa bû, qûm sertmîş kiribûn û bawer bike du heb teref wê jî hebûn. Yek li ba camiyê bû, yek jî li aliyê qarşiya qelû ya lî du heb teref wê di mihela min de hebûn. Vêge ê Çamlîca, Guneyke, Seytler jî ê lêviyê wan a sê behrê wan min çêkirine berê. Vêge ya mihela min 13 13 terefo tê de ne. 13 terefok tê de ne. Terefokî bîn îkî zelî liqekî mezin me li vê parqê daniye. Evanê dî ji wilo yanî elatrîk sorî mihelam de nemane. Me sîl kiriye. Mesele mekteb me çê kirine. Îmam Xetîbê me hene, Cumhuriyet Lîsesiye me heye, ortaokul heye, lîse heye. Yanî tev mektebê me hene. Sağlık ocağa me heye. Evana tev û PTT heye. Evana tev min çêkirine. Dona me de çêbûne. Me miracaat kiriye, me ew kiriye, me dîlekça dana, pey sekîne heta ku me çêkirine. Yanî tiştek wilo bi rehetî nayê ku neçe bi dewletê ve neştexile û nebêje wan û ricayê neke û dîlekça nede, xwedê kesek îş min re nake. Yanî çiqa em çûne ba wan me îşê xwe kiriye. Batman ev bû wadê zemanê ku me em bûne muxtar Batman qeza bû biçûk bû yanî ne mezin bû. Yanî ne wilayet bû qeza bû. Pey donama her halde rehmetiya Ozal ew kire wilayet. Donama wî denga bû cumhurbaşkanî. Batmanê bû wilayet yalan wadê bû wilayet jî biçûk bû ne weke vêga mezin bû. Wadê nû bû wilayet jî ne mezin bû qeza bû biçûçik bû yanî. Mesela qa emniyet memniyet teşkîlatî şû tune bû. Sadece li xwarê emniyet midûrlix ya bû jî amirlix bû. Vêga îro wilayeta mesela Batmanê mezin bû, gelişmiş bû. Berê biçûçik bû. Adê got min û bûne muxtar ga biçûk bû, ne mezin bû. Me bêje wek şêriyê wan vêga. Ne gelekî mezin bû. Îca vêga piştî ku bû qeza û milet lê giha hevdî zêde bû, mezin bû. Ev 35 sal ku ez muxtar im. Ê berî 35 sal heye min wadê li vê derê bûne, min zû der virê. Îro mezin bûye Batman, îro mezin bûye çiya nifûsaya 400 û tiştekî yanî nifûsaya gelekî wî zemanê ku bûne muxtar nifûsa wê hindik bû, zehf hindik bû. Xatirlemîş nekim yalan dêra sihî tişkî wan bû yanî hindik bû. 170 80 bû tişkî bû wala tişkî hindikî bû nezaş nayê bîram. Yalan ez nehalo bû, nehalo gelişmiş nebû bû yanî. Zemanê ku em em me dest muxtariyê kir, muxtarî kes re nedibûn, muxtariyê xwe nedikirine xwedî. Kî meaş tunebû, xelkê digot belaş nakin. Ê weke me me belaş dikir. Wan digot belaş nakin. Îca piştî ku meaş zêde bû, îro tu dinere di mihela de heft, heşt, deh heta toqê 60 hebî xwe daniye. Bûne xwe kiribûne adayî. Yanî ji bo ev îsanê ku îro li ber muxtariyê re dibin te bo pere re dibin. Dibê meaş bûye du milyon em ê perê xwe bistînin. Bo pere dibin yanî ne ku ji dila xizmetê ketine wê xizmetê bikin. Ne ji xizmetê mizmetê xizmet be ne ne wilo ye yanî. Ere îro tişkî jenî bipirse li ber dîwara digerin dibê efendim meaşê muxtara çi du milyar e ku ji wan bê wê her serê malê yek raba. Bo pere re dibin yanî ne ji bo xizmetê ne xizmet Ji wan re tune kî wê çi xizmetê bikin? Heta vêga ez 35 sala muxtar im. Ev sala vêga îro 35 tam 35 salên qediyan ku ez muxtar im. İnşallah vî pênc salê jî em derbas kin em ê hene çilî. Yanî nîvê emrek îro. Yanî em gene çilî. Dilê we de heye hûn dewam bikin an? Ê wela înşallah qismet. Wadê qismet hebe em ê bikin. Wadê qismet tune be em ê dev jê berdin. Qismet çawa bêje Xwedê Teala qismet bike mirov ê bike. Wadê heta qismetê mirov tê hebe. Qismet tê tune be ew e. Yanî Xwedê Teala gava da mirov got ku tê bike mirov ê bike. Wadê ku mirov dev jê berde mirov ê dev jê berde. Ne îmkana heşa bêyî Xwedê mirov zirtekê bike bê wela ez ê vî tiştî bikim. Kek Xwedê Teala bi wî şiklê ku qismet kiribe em ê bikin, qismet nekiribe nabe. Son olarak tiştekî ku em bêjin tune yalnız em hela xwe re teşekur dikim. Ji bo ku ev heşt donama em seçilmîş dikin û rayê didine me û başarlî bî şekil de kîjan reqîbê li qarşî min derketiye bîn bîn 200 ferq me avîtiye. Bîn 200 heta bîn 500 ferq me avîtiye wan. Heta vêge ez elhamdulillah başarîke mezin min standiye. Çiqas seçme ez ketime başarlî çûme û kêmanî derbas nebûye. Yanî bowlixîke wilo xweş kî rehet rehet seçma min derbas bûye. Ez vêna ji mihela xwe re zehf teşekur dikim û ez ji wan re minetdar im. Çaya başka jî bidî. Çaya bixwe. Ba Xuda soriya bike çawa bike muxtarê me peynî mîlet bî muxtar. Fazla ve sonra vî muxtarî ji doğal gazê pê ve tiştek nemaye. Ji xeynî doğal gazê pê ve wî her tişt kiriye. Dengê me hate te ne? Ji xeynî doğal gazê wî her tişt kiriye. Bera wê jî çi? Were meçe meçe. Dêm te re fotoğrafa dikire. Tamam abi.